Silav, êvar baş. Îşev dixwazim ji we bernameyekê kin pêşkêş bikim min çend nûçe amadekirin ji bo we. Vê êvarê hinek deran ketin weşanê ji ber karê min ê şexsî niha li Ewropayê jî saet dereng e. Haya min jê ye li Kurdistanê jî dereng e lê nûçeyê ku îro ketine ajansan Kobanî eleqedar dikin bi taybetî ji Ewropayê, ji Amerîkayê, ji Almanyayê hatine, ji Fransa hatine. Ev agahiyên ev bangên gelekî girîng in, daxuyaniyê girîng in, qedera Kobanî dikare tayin bike. Dikare pêşî li êrişên dewleta Tirkiyeyê bigire. Ji ber vê yekê min xwest ez we ji van nûçiyan bêpar nehêlim, hinek agahî bidim we. Bi taybetî di weşanên Tirkî de ev agahî gelek in lê ji bo hemî hevalên ku kurmancî daxivin, kurmancî axîf min xwest ji we re vê bültenê pêşkêş bikim. Eger hûn amade bin ez bikevim hin ajansan ji we re nûçe bînim ser ekranê. Nûçeya yekem Mazlûm Ebdî daxuyaniya wî ya dawî heye di derbarê hûnzanin beriya niha heremeke bêçek pêşniyaz kiribû ji bo ku dewleta Tirkiye êrişê ser Kobanî neke, êrişê ser Rojavayê Kurdistanê neke, pêşniyaz kiribû ku li Kobanî heremeke bêçek ya bi ewle were avakirin dibin kontrola hêzên hevpeymanî da be, hêzên koalîsyonê ku serkêşiya wan bila Amerîka bike. Ev pêşniyaz hê jî ji dewleta Tirkiye bersiv negirtiye. Dewleta Tirkiye zane ku ev daxwazeke ji bo pêşî li êrişan bigire. Tabî armanca dewleta Tirkiye ne heremeke ewle ye, ne tiştekî din e. Ew jî zanin ku ji Rojavayê Kurdistanê ji Kobanî tu car êriş naçe ser dewleta Tirkiye. Derdê Rojava niha pir cuda ye. Dewleta Tirkiye ji ber ku ji xwe re kiriye armanc pergala îro ya li Rojavayê Kurdistanê hilweşîne. Êrişê ser Kobanî ke ji xwe re kiriye derd ji ber vê yekê hemû daxwazên ku ji Rojavayê Kurdistanê tên, ji Rêveberiya Xweser tên, ji Qesedê tên red dike. Bê ku bifikre. Ama çi ye li hember wî hin daxuyaniyên girîng hene em ji bo we berhevkirin. Ev daxuyaniya Mazlûm Ebdî jî dîsa di vê çarçovê de. Yani ji bo ku dewleta Tirkiye êriş neke bahane ji destê wan bigire hema heta dawî tolerans nîşan dide. Yani pir bînfirehî. Ecêb sebrekê heye. Ya rastî pir şansekî me de jî tune em mecbûrin sebrê nîşan bidin. Em weke milletekî bêparastin û hêzên me ên cewherî hene. Em weke millet em hêza xwe ji milletê xwe digirin, ji çekdarê xwe digirin ama tabî îmkanê me jî hinek bisînorin, ne weke dewletên cîranin. Ji ber vê yekê em mecbûrin heta dawî pêşî li êrişan bigirin, pêşî li şer bigirin. Aniha statûya Kurdistanê tê nîqaşkirin. Li Sûriyê bi îhtîmalekî mezin di Rêveberiyê de wê Rêveberiya Xweser cih bigire hem li ser navê Kurdan hem li ser navê gelê me Ermenî, Asûrî, Suryanî bi taybetî wê di hikûmeta nû ya Sûriyê de cihê xwe bigirin. Îşaretê vê yekê jî hene. Daxuyaniya dawî ya Mazlûm Ebdî dibêje eger agirbest were kirin wê şervanên me ên ne Sûriyeyî ji Sûriyê derkevin. Yani ji nava Qesedê derkevin. Pêdivî bi wan namîne. Mazlûm Ebdî dibêje eger bi Tirkiye re agirbest were kirin de şervanên Kurd ên ne Sûriyeyî derkevin. Wekî din dibêje niha li Sûriye rewşeke nû heye. Dema şervanên ku alîkarî dane me heta niha di têkoşîna li hember Daişê de yan jî di têkoşîna li hember dewleta Tirkiyeyê de şervanên me ên ne bi eslê xwe ne Sûriyeyî hatine alîkarî dane me mala wan ava dike. Ev ji bo me serbilindayiyekê pir mezin e. Lê di vê rewşê de eger agirbest çê bibe dewleta Tirkiye êrişê me neke şervanên me ên ne Sûriyeyî dikarin ji Sûriyê derkevin. Tiştekî wisa jî pêşniyaz dike. Amerîka alîkariya xwe ya aborî ya ji bo hêzên ku li dijî Daişê tê dikoşin eşkere kir. Alîkariya aborî piranî diçe ji Qesedê û ji pêşmergeyan re. Senatoya Amerîkayê projeya bütçeya parastinê ya 2025 qebûl kir di proje yasayê de 528 milyon û 699 hezar dolar ji bo pêşmerge ji bo hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê ji bo hêzên ewlehiyê yên Iraqê hatiye pêşniyazkirin. Senatoya Amerîkayê
proje yasaya bütçe Wezareta Parasını ya Amerika Pentagon'e ya sala pêşiya me 2025 قبول کر ev proje bi temamî ji 895 milyarî pêkte. Çar dengê na derketin, yani çarda kesan gotin na, 85 kesan jî got erê. Li gorî par bütçeya îsal 9 milyar dolar zêdetir e. Yani 9 milyar dolar li bütçe hatiye zêdekirin. Li gorî proje yasayê di bütçeyê de ji pêşmergera ji hêzên ewlehiyê yên Iraqê re 380 milyon, 381 milyon nêzîkî wê. Hêzên Sûriye Demokratîk Qasêdê re jî derdora 348 milyon dolar pere hatiye veqetandin. Ev alîkariya Amerîkayê wê ji bo perwerde be, ji bo pêşxistina stratejîk têkoşîna li dijî Daişê were bikaranîn. Alîkariya Amerîkayê ji bo pêşmerge hêzên Iraqê û hêzên Qesedê sala borî ji vê yekî hinek kêmtir bû. 475 milyon dolar bû. Îsal biye 509 milyon. Di wê çarçovê de ye. Niha Senatörê Amerîkî John Kennedy bang li Erdogan kiriye. Hûn zanin John Kennedy beriya mehekî menûçeyek wî pêşkêş kiribû. John Kennedy rojekî bi Donald Trump re di balafirê de ye diçin. Ji Donald Trump re dibêje serokê min em çi bikin li rojata navîn, mesele çi ye? Ew jî dibêje îşê me li wê dirê tune dibe ku em vekişin. Tabii ev meseleyekî beriya mehekî bû. Dibe ku em ji Sûriyê derkevin jî. Lê niha piştî vê guherînê John Kennedy'ye ku hevalbendekî yani di partiya komarger ew ê Cumhuriyet Parêz ê Amerîkayê de cihê digire. Yani alîgirê Donald Trump e xewekê dostekî baş ê Kurdan nîşan dide. Bi daxuyaniyekî pir tund, pir tûj bersiv da ev êrişkariya dewleta Tirkiye. Ez dixwazim gotinê wî rasterast ji we re bixwînim ji bo hûn jî bibînin. Hakikaten min İngilizce jî gudarî kir, gotinên gelekî giran bûn, başê jî dewleta Tirkiye heq jî dike. Ama xwedî li Kurdan derdikeve. Gil û ganzincê me hene tim heta niha me digot çima ji Ewropayê ji Amerîkayê deng tune ye, çima xwedî li doza heq ya Kurdan dernakevin. Çima tim menfaetê xwe difikirin, piştgirî didin hevalbendên xwe yê NATO. Ev daxuyaniya John Kennedy bersivekî baş e. Min jî ev doh jî pêr jî min tim Amerîka Ewropa rexne kiriye. Wekî hêzên emperyal rexneya xwe li hemberî wan tim diparêzim. Lê ev dengên îstisna ji nava wan derdikeve carinan. Ama ji Fransa jî Macron jî helbestekî baş nîşan dide. Wezîrê Karê Derve Fransa jî daxuyaniyê wê ye. Wana tişê mihîmin di dîroka me Kurdan de bi taybetî di dîroka Bakurê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê de ev tiştê nû ne. Di 35 sal jiyana min ya li Ewropayê de heta niha min ji rêveberên dewletên Ewropî daxuyaniyên ew qasa şeffaf vekirî ku piştgirî dide Kurdan nedîtiye. Tiştê ku sa tune ye. Tamam piştî têkoşîna li hember Daişê hin rêveberên Qesedê hatin çûn Elîze ziyaret kirin, çûn serdana Fransayê hatin vexandin, li Amerîkayê jî hatin pêşwazî kirin. Lê daxuyaniyên ew qasa net zelal ku piştgirî dide Kurdan heta niha ez rast nehatime. Ka em binêrin çi dibêje? Ne tenê ew jî gelek kesê din hene piştgirî didin Kurdan. Senatörê eyaleta Louisianayê ka ez nivîsa ew jî danîm ser ekranê. Senatörê eyaleta Louisianayê ya Amerîkayê ê komergeran John Kennedy di Encumena Piran a Amerîkayê de li ser rewşa Sûriyê li ser gefên dewleta Tirkiye yên li ser Rojavayê Kurdistanê gotarekî pêşkêş kir. John Kennedy Kurd wekî dostên Amerîkayê binav kir. Helbesta Serokkomarê dewleta Tirkiye Recep Tayyip Erdogan ya li hemberî Kurdên Rojavayê Kurdistanê rexne kir, diyar kir.
د تکوشینا له دیجی داعش د رولا کردان gelekî mühim e giring e çi got wekî din eger ne ji Kurdan biya ve hîn Daişî hebûna ve li ber xwe da ve hebûna wan berdewam bikirana wan Daîş têk bir xilafet roxand berpirsê tunekirina Daişê Kurdin dibêje John Kennedy. La rojata navîn di şerê li dijî Daişê de me nêzîkî 20 Amerîkî feda kir yani 20 askerên Amerîkî canê xwe dan. Lê dostên me yên Kurd di şerê li dijî Daişê de zêdetirî 10,000 kesî jiyana xwe ji dest da. Zêdetirî 30,000 Kurd jî di vî şerê de birîndar bûn. Erdogan dixwaze Sûriyê dagir bike dibêje John Kennedy. Ev bînin bîra we ji partiya Donald Trump e. Bi beşekî din a axaftina xwe de John Kennedy wiha got Birêz Erdogan ji Kurdan hez nake. Ez ê vê yekê şîrove nekim. Yani hez dike nake mesela wî ye. Lê belê li ser sînorê Tirkiye û Sûriye komên çekler û tankên Tayyip Erdogan hene. İstixbarata me agahî dide me ku Tayyip Erdogan hewl dide Sûriye dagir bike. û Tirkiye jî tehdît dike. Nebî destê xwe dirê jî porê Kurdekî bikin. John Kennedy ji Erdogan xwest dev ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê berdin. Ji wan bihewe. Yan na ew ê cezayan li ser Tirkiye bekbînin. Yani ambargo dayînin ser Tirkiye ceza bidin wan. Eger îcab bike ew ê hin revebirên dewleta Tirkiye bigirin jî di derbarê wan de lêpirsîn bidin dest pêkirin jî. Ev tiştekî mühîm e. Peyama min ev e. Dev ji Kurdan berde. Ji Kurdan bihewe. Dev ji welatiyên Sûriyê berde. Tirkiye endamê NATOyê hevalê me ye lê ew wekî şertên NATOyê tev nagere. Dibêje John Kennedy. Eger hûn Sûriye dagir bikin, eger hûn destê xwe bidin porê serê Kurdan, ez ê ji vê kongrê bixwazim ku tiştekî bike. Cezayên me wê alîkariya aboriya Tirkiye nekin. Dev ji Kurdan berdin, ji wan bihewin. Li aliyê din tê bîra we kesayetiyên bi bandoriyên Senatoya Amerîkayê Lindsey Graham hebû, Chris Van Hollen. Chris Van Hollen. Wan jî bi daxuyaniyekî hevbeş bang li Tirkiye kiribûn. Bawer dikim ji we re pêşkeş kiribû daxuyaniya wan. Ew çi dibêjin divê li Kobanî heremeke bêçek were ava kirin. Eger Tirkiye vê daxwazî qebûl neke wê bi cezayên giran re rûbirû bibîne. Wan her du kesan jî behsa ambargo kiribûn. Yani Tirkiye eger êrişê ser Kobanî bike, êrişê ser Rojavayê Kurdistanê bike, em vala nasekinin, em ê li vê Amerîkayê, em ê di derheqê Tirkiye de biryarên pir ciddî tund bigirin. Niha jî em behsa hikûmeta Almanyayê bikin. Anna-Lena Baerbock ew jî carinan derdkeve derbarê Sûriyeyê daxife. Niha ew ê biçe Tirkiye beriya du rojan jî axivî bû. Gelekî axaftina wî jî gelekî piştgirî dide Kurdan. Baerbock yani Anna-Lena Baerbock berê serdana xwe ya Tirkiye bang li Tayyip Erdogan kir. Divê Kurd ji pêvajoya aştî ya Sûriyê neyne dûrxistin. Wezîra Karê Derve ya Almanya Anna-Lena Baerbock li Parlamentoya Federal ragihand ku ew ê li Tirkiye vê mijarê baweyekî pir zelal rûbirû bi revebirên dewleta Tirkiye re biaxivin bînin rojevê de civînê xwe de. Wekî din dibêje Kurd jî wekî Almanyê li Sûriyê beşekin ji hevpeymaniya navnetewî ya li dijî Daişê. Yani beşekî giring ê koalîsyonê ne. Wekî şirîkê xwe pênasî dike dibêje ji ber vê yekê beşdarkirina hemû komên Sûriyê ya pêvajoya ji bo berjewendiyên me ewlehmiya me dibe pêwîstiyekî ye. Yani beşdarkirina van komên wekî Qesedê reveberiya xwe ser a Rojavayê Kurdistanê nava hikûmeta nû ya Sûriyê de eger cih bigirin dibe ev fayda me jî têde heye. Bawer bi xuya ye ew bawerî bi HTŞ û bi komên çekdar ên çetenayînin, komên din ên Sûriyeyî bawerî bi wan nayînin. Êdî ew jî xwe dispêrin Kurdan, bawerî bi Kurdan tînin. Tiştekî baş e, ji bo menfaetê xwe be jî eger piştgirî bidin Kurdan tiştekî nexirab e. Ev wisa ye.
Wekî din Wezîra Karê Derve ya Almanyayê beriya do rojan çi gotibû Kobanî sembola tekoşîna qehremaniya Kurdan ya li dijî Daişê ye. Piştî şerê 14 salan tiştê herî dawî ku divê mirov bike rejandana xwînê ye. Ji bo parastina yekparçebûna axa Sûriyê hêviya aştiyê berpirseriya Tirkiye jî heye. Yani ji bo pêkanîna aştiyê di mesela tekoşîna li dijî Daişê de ji bo aramiya li herêmê divê Tirkiye hinekî berpirsiyar tevgere. Hinek jî hürmetkar tevgeriya baştir bû. Ev daxuyaniya Almanya'ya ya Fransa jî heye. Fransa demek ki dirêj e baş daxife lê ya rastî mebhetan ha pir jî nedaye Fransa. Wezîrê Karê Derve yê Fransayê Jean-Noël Barrot got divê hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê di pêvajoya siyasî de cihî bigirin. Rast e. Wezîrê Karê Derve yê Fransayê çi dibêje wekî din li parlamentoya axivî bû dibêje Qesedê li dijî Daişê di çeperên pêş de şer kir niha jî bi hezaran çekdarên tundrew li girtîgehê li kampan dibin kontrola Qesedê dane. Dema ev rewş li ber çavan werêgirtin divê di pêvajoya siyasî de hebûna nûnertiya Qesedê bê dabînkirin garantîkirin. Barot eşkere kir ku haya wan ji dilgiraniyên Tirkiyeyên di derbarê PKK de heye lê belê mirov dikare çareseriyekî bibîne. Yani gilî û gazincên dewleta Tirkiye di derheqê PKK de dibe em dibînin rast e heye. Yani gilî û gazincan dike ama yani bi şer û pevçûna nabe. Were dibe em çareseriyekî siyasî ji vê meselê re bibînin. Ev dibe berjewendî faydeya hemû aliyan. Dîplomatên Fransî roja sêşemê jî li Şamê bi berpirsê hikûmeta demkî ya Sûriye re hevdîtin pêkanîne dibêje. Li Fransayê wê li ser mijara Sûriyê civîneke navnetewî bê li darxistin di demên pêşme em ji hikûmeta demkî peyamên erênî werdigirin lê belê ev têrê nake dibêje. Ji ber ku em ê di demên pêşme de li çalakiyê wan li emelê wan binêrin ka çi wat hev digerin dixwazin çi bikin li Sûriyê li gorî wî em ê helbesta xwe ya li hember HTŞ li hember hikûmeta nû ya Sûriyê em ê helbesta xwe diyar bikin ka em biryarekê çi wa bigirin. HTŞ di lîsteya wan a terorê de ye jî ama beriya her tiştî ew dixwazin bibînin ka heqeten ev kêmenetewên li Sûriyê olên cuda ên li Sûriyê tevlî hikûmetê dibin nabin. Çi qas di biryaran de cih digirin, çi qas bi hêzin HTŞ muameleyekî çi wa dike li hemberî wan li gorî vê ew ê pozisyona xwe diyar bikin. Ama xuya ye Fransa, Almanya, Amerika, Hollanda ji niha ve beyan kirine ku ew piştgirî didin Kurdan li hember dewleta Tirkiye disekinin. Hûn zanin hinkî Şam ketiye hinkî hêzên girêdayî dewleta Tirkiye ajotine ser Mimiçê ê dixwazin êriş bikin ser Kobanî Rojavayê Kurdistanê dagir bikin ji wê demê ve ye em bêjin 2 hefte ne 2 hefteye rast e 2 hefteye dewleta Tirkiye çima êrişê ser Kobanî nake tenê ji bo xatirê van daxuyaniyan. Tenê ev jî encama dîplomasiya Kurdan e nîşan dide tiştekî baş e. Ez jî dibim şahed ku hevalê me ê Rojavayî nasekinin li her derê Ewropayê de nava xebatan de ne xebatên dîplomatîk birêve dibin. Bi xêra van xebatan dewletên Ewropî ketine nava hereketê rê nadin ku dewleta Tirkiye êriş bike. Îjar li Tirkiye jî aniha krîza aborî heye problemên din hene perê Tirkiye qîmeta xwewenda dike. Tayyip Erdogan sirf ji bo dengên navxweyî serhildana navxweyî bitepisîne jî dixwaze Rojavê biguherîne dixwaze êrişê ser Rojavayê Kurdistanê bike. Sirf ji bo vê yekî be jî dixwaze bike. Ez nabêjim ji bo vê yekê dike. Kîn nefreta Tayyip Erdogan revebirên dewleta Tirkiye li hember Kurdan ji xwe kivş e diyar e bi tu şiklekî ew naxwazin Kurd di rêveberiya Şamê de ciyê xwe bigirin. Hakan Fidan daxuyanî dide di çapemeniya Ereb de beriya niha daxuyaniyên pir tund dida tûj dida digot YPG wê bi temamî biqede Qesedê biqede herkes biqede em ji bo tunêkirinê ew bitirme operasyonê dibêjin. Bitirme yani tunêkirinê. Tunêkirin di zimanê latînî de tê mena termînator. Yani ew ji xwe re dibêje em termînatorin.
حتی نها تموسا دگوتن لی د چاپمنیت داوی باورد کم الجزیره دا آخفیه و زمانی خانک نرم کریه دبیجه پروبلما نافخوی سوریه ام زیده تولینابن نها مسئله کنترل ده دستهت شده ام بندرن که او چه و تفدیگرن ام تشتکو دخوازن لهمبر مبلا تهدید تونه زمانی خویه هنکی نرم کریه پشتیوان دا خویانی کج امریکا هاتنه فرانسه هاتنه یعنی هون دبینن سناروی چوایه پیشی دولت ترکیه erişti که حوالی می روجاوایی که من نوع حرکتی ج اروپای جوالاتین امریکا اروپای داخلیتن دولت ترکیه نهازمان خواندن کریه دبیجه اف مسئله کی نفخای یا سوریه ام زیده نخوازم خواهد تبلیغ بکن çünkü tehdit کردن ایشی وان زحمته هلوستا ولادیمیر پوتین سروک روسیه پر نخواشه çünkü naha ew hem dixwazin têkçûna xwe ya li Sûriyê hinekî veşêrin hebûna Amerîkayê ya li Sûriyê Rusyayê gelekî aciz dike Putin aciz dike herçend em bibêjin di pişt perdeyan de li hev kiribin jî Putin dixwaze dewleta Tirkiye bikeve Rojavayê Kurdistanê huzûra wê derê îstiqrara wê derê xirab bike ji bo zirar bide Amerîkayê ji bo zirar bide projeyên pêşerojî yên Amerîkayê derdê Putin ne Kurdin yani devleta Tirkiye Kurd qirkirine nekirine derdi Putin ne ev ama buna Amerika'ya ya li Rojavayê Kurdistanê Putin aciz dike. û ew jî dixwaze di vê rêde Tirkan bikarbîne. Ji ber vê yekê Putin dibêje ez di wê qenaetê de me ku Tirkiye wê êrişî ser Rojavayê Kurdistanê bike. Yani peyamekî dide Erdogan dibe bikevî. Êriş bike. Ha ev çiqas xefike dafike ji bo dewleta Tirkiye ew jî li aliyekî yani sibê du sibê suçên dij mirovahî ku Tayyip Erdogan û askerên xwe û artêşa Tirkiye li Rojava bike ev hemî dikevin dosya dibin suç tişta ku hatiye serê Saddam Hüseyin dikare were serê dewleta Tirkiye lêbelê em naxwazin bibin qurbanî ji bo ku ev tiştên xirab werin serê wan em dibêjin ne em bibin qurbanî û ne ew bibin mîna Saddam rê û rêbazên maqûltir hene pêvajoyê aştî divê were destpêkirin li Tirkiye yani rê û rêbazên medenîtir hene gavadin min Doğu Ergil temaşe kir Doğu Ergil akademisyenek sosyologek jî hatiye belkî nesla nû ciwanê me Doğu Ergil pir baş nas nekin ama beriya bîsî salan projeyên wî hebû ji bo ji vî doza Kurd problema Kurd û Tirkan re çareseriyekî bibîne projeyek amade kiribû proje wî jî federasyon bû projeyekî rêveberiya xweser bû wê demê pêşniyazî hikûmeta Tirkiye kiribû lêbelê pêk nehat qebûlkirin jî ama ev Doğu Ergil nehat bêje îdî dem ew deme tüm maneya netew dewlet nemaye yani dewleta Tirkiye weke netew dewletek ava biye محکوم هلوشاندنه çünkü mecbur helweşe pir daxwaz hene ji nava civakê ji kêmenetewan daxwaz hene ji ol û baweriyên cuda gelekî daxwaz hene Tirkiye pir mezin biye tu ji navendekî nikarî her derê kontrol bikî tu nikarî camêrekî ji Kastanbûn û Sinopê bişînî Colemêrgê bişînî Çewlikê Heqariyê ji bo ku wê derê bibe walî û wî bajarê birêve bibe em ne rast e yani gel civak edi şiar biye edi dünya kürevi dünya edi biye gerduni yani medeniyet bi şeklin cuda edi peşketiye ji navendê tu nikarî birêve bibî ama çi ye her reng di welatekî de bikare xwe bi xwe rêve bibe weke sîstemekî eyaletê ew baştir e îja îro daxuyaniya wî di vê çarçovê de bû dîsa derketiye daxife ev jî tiştekî ne cudaye lê tiştekî baş e divê naberê de pêvajoya ku li Tirkiye hatiye destpêkirin vê gavê hinek cemid ye çûna xwe de sekiniye çûn û hatina îmraliyê hêç çê nebiye êrişên li ser Kobanî çê nebûne ka ez xarîtê nîşanê wedim tiştekî din jî heye di vê derê de binêrin
Avederi tam lehember rakay hunzanın evder Fırat'e hatta ku heteşe neki ve nava hareketi berya meheki Daesh ve dereketi buna ve hareketi jiddere zori hatta rakay ali Rojava ye Fırat'e da nava hareketi de bu Daesh İjar qasede jî operasyonekî de bû dest pê kirin. Di çarçoveyê operasyonê de ev heremên ku hûn dibînin piştî meseleya Helebê, piştî ku Heleb ket, ev derket bin kontrola Qasedê ama derdê Qasedê ku vê heremê bixebin kontrola xwe destê xwe de bigire tune ye. Qasedê dibêje ez pir bi kêfxweşî dixwazim vegerim aliyê cepê yê Firatê yani aliyê Rojhilat ê Firatê yani aliyê Rojhilat ê Firatê ev dere. Ev cî hûn dibînin. Yani ji vê derê heta vê derê. Yani ev bi demborî girtiye. Yani niyeta Qasedê tunel vê derê bisekine. Ez bar dikim operasyona ku li vê derê de bûn dest pê kirin bi dawî kirine. Ez wisa dizanim. Ka vê derê nûçeyek heye. Yani ka min de evê de min de Anhayda nûçeyekî dîtibû di derheqê vê mijarê de. Nûçeyê Anhay ez ji we re bixwînim. Ha, di vê naberê de Sırrı Sakık wisa di Anhayda rastê me hat. Sırrı Sakık ji bo Tirkiye dibêje hûn ji wir derkevin. Çünkü revebirên dewleta Tirkiye dibêjin bila Qasedê derkeve, YPG derkeve, herkes derkeve. Sırrı Sakık jî helwesta xwe nîşan daye. Reaksiyon dibêje hûn derkevin. Ew der ne erdê we ye. Yani dibêje eger îxtidar bixwaze pir bi rehetî dikare aştiyê pêk bîne. Ama nake. Ji xwe re şer esas kirtiye. Ev meseleya operasyonê operasyona paqijkirina meydan dibêje. Navenda ragandinê Qasedê diyar kir ku Hêzê Meclîsla Eşkeriya Reqay operasyona paqijkirina bajarê meydan û derdora wê bi dawî kirine. Bawer dikim ew tişta ku min ji we re bas kir ew e. Yani bajarê meydan û derdora wî bi dawî kirine ewlehî îstiqrar vegerand. Ev operasyon piştî êrişa vê êvarê ya şeniyên tên gumankirin yên girêdayê çeteyên Daişê ne pêk hat. Operasyon vê êvarê dest pê kiribû. Haya min ji destpêka operasyonê tune bû. Vê sibê ji saet ji şeşê sibê vir va ez li derva me haya min ji operasyonê tune ye. Hevan no. Ev der rast e. Yani ez bawer nakim Qasedê bixwaze li van hereman zêde bimîne. Niha ji ber ku Daesh hewl dide xwe bi rêxistin bike li van deran. Daesh hê jî hedef e. Ama balkêş e ya. Mirovên Daişê em li Şamê dibînin. Ew jî heye. Li min biçê teqînekî pir mezin pêk hatiye ket nizane teqîn çi ye, sebebî çi ye, çawa ye. Erê. Hevan no. Wekî din tiştekî tune be ez îşev xatir ji we bixwazim min wisa ceriband. Niha saeta min a weşanê saeta min a weşanê hûn zanin li gorî saeta Ewropayê saet 6 e. Canan dikim 7 herî zêde. Ama îro awerte bû. Îro ez bi temamî li bajêr bûm. Karê min ê pir cuda hebû.
اوسا نخواست از شبا خواه اوسا بیوه در باسکم ایجار ها از هنک لپیامی ببنیرم İzzettin Benzer merhaba Salih Kurt kat çit bêjî mewekî komeleya ciwanên Xristiyanên Kurd ji bo piştgiriya Kurd û Rojavayê Kurdistanê nameyekî ji Senator John Kennedy re şandibû me ji wan xwestibû dengê me bigînin Amerîkayê. Serçava komeleya ciwanên Xristiyan ên Kurd pir xweş e. Bi ser xêrê be mamoste. Eger hûn bixwazin weke komeleya ciwanên Xristiyanên Kurd hûn dikarin tevlî YouTube'a me bibin peyamê xwe ji vê derê jî bişînin. Ez navê te nizanim ama li ser navê komelê rayedarekî we hebe pir bi kêfxweşî dikarim cih bidim we û vê derê hûn bikaribin komela xwe bidin naskirin. Salih Kurt tu çima dibêjî Tirkiye çi îşê te heye? Wekî din kîjan hevalan şandiye gelek heval hene ha Salih Kurt ne ji we ye ez were bêjim dağların içinde devlet mu ya işite ne ki Salih Kurt ne işite yani hakkı insan tu bu xwazî serî çi mesele merû azad be mesele ne avakirine devletekî Salih tamam ez zanim tu Tirkî tu ji me fehm nakî ama mesele merû azad be xweser be bi tena serê xwe be askerê xelkên neyên askerên Tirkan neyên êrişê me nekin û ewlekariya jin û zarokê mirova hebe malbatê mirova hebe ew ewlekarî gelekî muhîm e mirov daîma dibin tehdîtê de nebe îja ama ez tê blokê nakim bilal vê derê be belkî em şansek bidinê ku medenî be belkî ew jî kêm ama rewşa civaka Tirkiye pir xirab e astiya perwerdiyê pir ketiye xwe pêş naxin ez bawer dikim rêveberiya Tirkiye jî pêdiviya rêveberiya Tirkiye bi cehaleta civaka Tirkiye heye ez wisa dibînim naxwazin civakî pêş keve ama civaka Kurd ji ber ku pêş dikeve û dibe problem ji bo wan tamam eger peyamekî cuda tune be hevanno tamam îro biye roja komeleya ciwanên Xristiyanên Kurd îro roj roja wan e min pêşniyaza xwe kir ka ez lê wê jî binêrim ya ez li vê peyamê jî binêrim paşê li Berlînê çalakiya piştevaniya ji bo Rojava çêbûye ev komkujiya me ra şê heye sersala komkujiya me ra şê heye baş e ez bawer dikim pir nûçe hene bes e ji bo îşev ez jî bawer dikim pêdiviya me bi îstirahetê heye ama ez dibêjim êdî zû bi zû dewleta Tirkiye êrişî Kobanî nake vê gavê yani li gorî sê çar roj berê hinek îhtimal kêm bîye agirbes tune tabii kes agirbesê godarî nake dewleta Tirkiye dikare vê yekî weke taktîk jî bikarbîne mîna ku êriş neke tevdiyere haziriyan xwe dike rehabetê çê dike di nava Kurdan de di nava rêveberiya Xweser de paşê jî derbekî de êriş dike
ev dikare bibe taktik jî. Divê tu jar merov bawerî bi wan heyne. Dem baş.